Belê temaşevan hêja her berdewamiya vê mijarê ez ê niha biçim bajarê Qamişlo. Ebdulsemed Xelef Biro endamê serkir di Partiya Yekîtiya Kurd her wiha endamê Emîdariya Giştî ya ENKS'ê li Qamişloyê bi min re be. Berêz Ebdulsemed dema te baş di destpêkê de çima êrîş li ser xwenîşandana we hat kirin? Sedema vê yekê çi bû? Belê ew roja cejna ew roja cejna qurbanê li ber encûmena me yê xwecayî a Til Temir li ber malbenda Wêna çalakîk li dar xistin hevalan ji bo piştgêriya berxwedana Kobanê dijî va êrîşê hovaneyî ku ser Kobanê çêdibin. Hêzên Asayîşê û YPK'ê êrîşî wana kirin bi doşkata û bi çeka û xeberên gelekî pîs û xerab ji wana dan û ji wan gotin hûn xayînên cê we li Stenbolê yî û çar endamê encûmenê girtin yek ji we hevalê me Kamîran jî di nav wana de hetanî êvarî cem xwe hiştin û berdan sedema wêna çima hûn bê destûr û ruxsetê ji cem me derketine. Û roja dê êrîşî malbenda me kirin û tê dijî ew kesê li malbendê amade bûn hemû derxistin berê wa dan dîwêr û berê klaşînkofa dan wana û hevalê me yî komîta navendî Behcet li wê de piştî lêdanekê pêş wa kesa û hevala lê dan çavî wî girtin û birin. Deriyê deriyê malbendê jî girtin û êrîşî malbenda Encûmena Xwecehî jî kirin. Ew jî Qasim ê berpirsyarê Encûmena Xwecehî birin û deriyê wê jî girtin. Êvarê jî pey wê dê mala hevalê Kamîran dorpêç kirin û êrîşî mala wî kirin, laptopê we û mobaylê wana birin û heta carî pîreka mezin ji wan gotibû hûn çi dikin? Destê xwe avêtibûn wê jî lê dabûn kamîran ketibû wek nobakê celta hatê yê nehiştin bînin misteşfê Qamişlê birin misteşfa xwe û îro ji misteşfê jî ew birine cem xwe sekinandine. Ev ji ber karê wan ku derketibûn ji bo piştgêriya Kobanê û ev kara wan bi rastî yanî geryarên xerab in û karekî xerab Çi niha ew ew kesên Berêz Ebdulsemed ew kesên ew kesên niha girtî di zindanê de çi agahî li gel we hene? Zan heger deng diçe Berêz Ebdulsemed min pirs kir ew kesên girtî niha di zindanê de bi taybet Berêz Kamîran Şêxo ku bi şiweyekî tund li gor agahiyan hatiye eşkencekirin û rewşa wî ya rewşa wî jî niha ne baş e. Çi zanyarî li gel we hene derbarê vê yekê de? Niha rewşa we çawa ye? We ser. Belê deng negihişt dubare kirime. Min pirs kiribû rewşa ew kesên niha girtî ji aliyê Partiya PYD ve di nav wan de Kamîran Şêxoyî ku bi şiwekî tund hatiye eşkencekirin li gor agahiyan. Çi zanyarî li gel we hene derbarê vê yekê de? Rewşa wan çawa ye? Niha li kî derê ne? We xwe nêzîkî we kir? We serdana. Yanî Bahcet berê êşa dil pê re yê. Hevalê Bahcet û Kamîran jî wextê li malê ketibû yanî îro ca wî misteşfê çûbû serdana wî ma got hîna destekî wî na yanî xweşik leqa wê tune yê. Bes piştî wê serdana wana ew birî û ana ti zanyarî cem me tune rewşa wa çawa yê di zindanê wa de. Belê. Belê gelek spas Ebdulsemed Xelef Biro endamê serkird Partiya Yekîtiya Her wiha endamê Emdariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li bajarê Qamişlo Timer bû. Gelek spas.